Me got endam ji pirraniya wan partiyên di nava parlamentoyê de ji bo vê komîsyonê hatin destnîşankirin. 51 kes hatibûne destnîşankirin lê İyi Partî û Partiya Demokrat nexwestin beşdar bibin. Bi awayekî fermî ragihandin ku beşdar nabin. 48 endamên komîsyonê mane dabeşbûna wan li ser herêman bi vî awahî ye li ser herêmên ku di nexşeya Tirkiyê de hatine destnîşankirin bi awayê aliyê herêma Marmara ku jê re dibêjin li ji wê herêmê bi awayekî giştî 17 endamên komîsyonê wê hebin parlamenterên wan herêmane îcarê her hinekan ji partiyekê ne. Herêma Deryaya Navîn ku li Tirkiyê jê re dibêjin Deryaya Spî jî heft endamên komîsyonê wê hebin her hinekan parlamenterê partiyên cuda yên siyasî ne. Herêma ku di nexşeya Tirkiyê de jê re dibêjin Anatoliya Rojhilat ango Bakurê Kurdistanê ye ji wir wê şeş endam di nava komîsyona parlamentoyê de cî bigirin weke me got navê wê gelek pêşniyar hîna li ser hene lê endamên komîsyonê di wê baweriyê de ne ku navê komîsyonê bi xwe jî di civîna yekemîn de ji aliyê endaman ve were destnîşankirin. Ji herêma Egeyê wê şeş parlamenter di komîsyonê de cî bigirin ew jî li gorî partiyên siyasî her hinekan endamên hinek partiyên siyasî ne ji Anadola Navîn şeş endamên komîsyonê dîsa wê hebin ji Başûr û Rojhilatê Anadolê ku dîsa Bakurê Kurdistanê ye sê endam sê parlamenter wê di nava vê komîsyonê de cî bigirin û ji herêma Deryaya Reş jora Tirkiyê ji wir jî sê endam wê di nava komîsyonê de hebin bi giştî 48 endamên komîsyonê niha hene ku wê di civîna de amade bin wê li ser proje yasayan kar bikin partiyên wan berê proje yasayên xwe bi piranî amade kirine hinek ji wan hinek ji wan jî hîna li hêviyê ne ka wê çarçoveyeke çawa ji wan re bê danîn 10 endamên komîsyonê jin in 38 endamên komîsyonê jî mêrin civîna yekemîn weke me got roja sêşema tê pêncê vê mehê wê li dar keve êdî wê çavê her kesî li hêviya biryar û proje yasayên komîsyonê be ji bo ku pêvajo êdî di aliyê pratîkî de berevpêş biçe ji ber ku heta niha hem KCK hem PKK li hêviyê ne hikûmet gavên yasayî bavêje yasa bêne guhertin bingeha hiqûqî were amadekirin ku gerîlayên PKK karibin ji serê çiyê dakevin.